Di ji bo meşarîa rastî gelek meşarîayê me hene wek girêdayî mekteba jin. Yek ji wa jî wek rewde û hedane, du rewdê me li vê dê hene û hedanek heye. Ew jî taban hedefa me em bêjin ne madî ye, yanî ev zarokê tên vê rewdayê ji bo yî xatirê fêr bibin di milê ziman de û ji milekî ve jî ji bo yî dayîke. Ev dayîkê ku kar dikin di nav saziyê me de yanî Ev mamosta yanî mijûl bin bi van zaroke di milê talîmê de û di milê wek dibêjin islûb de û wa bielimênin gelek tişta. Dervey wê jî mixsela sicada heye ya me yî belediya Qamişlo wek mekteba jin. Ew jî cilka şiştina cilika ye sicada. Çar jin tê de kar dikin li wê de. Yek jê wek îdara, wek muhasîba, sisê jî ji bo şiştinê. Xisale jî heye li wê de, ew jî kê ji bo şiştina sewana ya betaniya rûwê isfinca dûr de tê têne şiştin. Dervey wê jî sala me yî riyadî jî heye, ew jî kê wek damê sibehê em bêjin jin diçin di wir de xwe temrîn dikin di milê riyada de, rêcîmê de. Ew jî heşt heta pêncê sibeha ji hevalê jin re ye. Ji piştî pênc heta duwazdehê êvarî yanî vekiriye ji bo hevalê zilam jî ew jî diçin wê dê. Dervey wê ev demeke nêzîk wek kefeterya, Kefê Nêrgiz, ew jî me vekir. Teban ew berê wek bîna hazir bû bes hinekî termîm jê re divabû. Wek dîrase tensîq bi hevalê me yê fenî re di hundir wê belediyê re dîrase hat çêkirin. Em ser kar em sekinîn. Yanî wek dem mehekê xwar bi me re heta ev sala me termîm kir ev kafeterya. Berî eydê bi du roja me îftîtahiyayê vekir. Rastî ew jî niha hevalekî xort wek îdare û muhasiba dûr de. Hevalekî dî heye ji bo çêkirina esîra, koktêla, eragîla. Teban ez vê jî bidim xuyakirin yanî dîsa ne eno xas bi jinê ya. Wek dibêjin deriyê me vekiriye ji hevalê xwe re û ji hevalê jin re jî kê kafeterya am me vekiriye. Û hedefa me ji va meşarîa giştî jî kê rastî ku jin tê de kar bikin. Yanî dîsa ez dengê xwe ez digihênim û ez dibêjim yanî çi jinê di mal de ez teşcî dikim ku derkevê yanî karekî wilo bike. Rastî jî bilkî hîn jî jin in hîn zihniyeta berê tesîr ji aliyê malbatê ve wela hevjîn yanî em dixwazin ma ev sîstem derbas kiriye îro şoreşa jinê ye yanî gereke tevlî her karî bibe ne di milê saziya tenê de wek mektebî em bêjin. Rastî xwesteka me ev e yanî çi jinê ku derbasî vî kafeterya jî bibin em dibêjin deriyê me û dilê me ji wan re vekiriye û em kêfxweş dibin ku karekî bi me re bikin di vî milî de. Helî em dikarim bêjim yanî hevaleke jin li wir e wek bofê karê xwe dike wek paqijiya kafeterya di wir de cihê xwe digire. Wekî dî yanî meşarî'ê me ev in bes demê pêş de jî kê em difikirin meşarî'ne dî ew jî Wek dibêjin xas bi jinê bê, girêdayî jinê bê. Teban ev waridê gotê ji van meşarî'ê me teban hedefa me ne pere ne. Bes waridê gotê jî kê wek mîzaniya jin cuda heye di belediyê de, sindoqa wê em bêjin. Ev waridê tê jî dikeve wê sindoqê de. Meblexek çêdibe em bêjin ew jî kê em dixin meşrû'ekî dî de yanî demê pêş de. Em meşarî'ne dî difikirin, înşeallah em ê çê bikin û em jî kê em wek dibêjin serkeftinê ji hevala re dixwazin, ji milet re dixwazin. Ev meşarî'ê ku çê bibin her hevalek tevlî bibe.